Dem bi dem ser gelê me yê Şingalê yê Êzidî bêjin. Dîroka wa hemî rastî dîrokek trajîk 74 sê çar fermana re derbas bûyîn. Ev ferman hemî rêyên cuda, rêbazên cuda, sîstemên cuda ser vî gelê me dane meşandin. Herî dawiyê destê va dagirker û êrîşên DAIŞ'ê ser gelê me Êzidî çêbîn, qetlîama re derbas bîn, sûka hatin firotin. Ev hemî wek gelê Mexmûr em va dişopîn, wek gelê Kurd em şopdarê va tiştan in. Feqet em xemgîn in ji va tişta wekî Kurd em xemgîniya xwe jî tînin ziman. Wê demê êrîşê ku ser we çêbirî ji bo parastina we hêzên gerîla, hêzên HPG tişta kes ser milê we bangawazî kirin û çûn li hewara we çûn ji bo azadiya we helwestê ku hatî xwestin dan rastî. Ji ber wê vê dawiyê piştî şer, piştî aramiya ku çêbirî gel hinekê xweseriya xwe îlan kir, hêzên xwe cihê xwe parastin, çêkirin, hêdî ji qetlîama xwe xilas kirin. Ev rêbaz dema hat karanîn tabî hêzên xêrnexwaz, hêzên dagirker, hêzên naxwazin Kurd bibin yek xwe xwe xweseriya xwe îlan bike, xwe rêve bibin, xwe biparêzin ev nêzîkatî rast nedîtin. Yanî diyar dî xwestin bin destê wa de bin, dagirkeriya xwe ser gel bimeşînin. Hêzên hegemonîk yên wek destê dewleta Tirk, Êraq, KDP Be me jî kirîn şirîkê xwe va tişta rastî ser gelê Şingalê mûtkarî bêje haziriyê qetlîamek rêbazek cudatir qetlîam ser dixwazin ser gelê Şingalê pêk bînin xweseriya wê nas nekin. Gelê Şingalê nexwazin xwe xwe biparêze xwe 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 rêve bibe li hember va hemiya hewldanek nû dest pê kir ev destê dewleta Tirka tê de ye. KDP şirîkê vê tiştê ye. Hinek kes derketîne kesên Şingal hêlayîn û ravirîn piranî ew kes nû diaxivin ser Şingalê hestê xwe dibêjin ser Şingalê dixwazin cardî ewa xwe bidin şixulandin. Ji ber cardî ew kesên êrîşî Şingalê kirîn cardî alîkariya DAIŞ'ê kir ew derdorên Êzidiya cardî cih dibine. Cardî metirsî rastî ser gelê Êzidî ser gelê Şingalê heye. Em rastî piştgiriya xwe ji bo xweseriya Şingalê, ji bo rêvebiriya xweseriya Şingalê, ji bo gelê Şingalê xwe xwe rêve birin piştgirî dikin. Em rastî jî rast bînin xwe parastina wê jî em rast bînin. Tabii ev metirsî ser Kurdistanê giştî heye. Ser herêmên parastina medya destê dewleta Tirk û KDP niho rêbazên cuda dixwazin. Rêyên îxtibaratî ser gel tengasiya çêkin ser gerîla alanên gerîla herêman parastina medya hinekê tengav bikin. Ev heye ser me ji wek Mexmûr em zanin çend cara êrişên hewayî çêbîn, êrişên îxtibaratî çêbîn. Ev çû sal û meheke ser me ambargo heye. Rêgirtinek nexweşên me girtiyên me hene gelek kes ji wargehê çûne ji bo ji xwe re biçin kar xwendevan in ciwan in. Têne girtin rastî tengasiyek cidî ji destê dewleta Tirk û pêkanînên KDP ne hikûmeta herêmê KDP em nû were rûbirû ne. Wey gelê Mexmûr me êşê giran kişandîne rastî me bedelên giran dane me heta nû tinê ji bo netewa xwe, ji bo gelê xwe, ji bo kurdîtiya xwe, ji bo xweparastina ziman û çanda xwe, ji bo xweparastina xweseriya xwe me ev bedelên giran dayîne heta roja îro em hatîne ji ber vê ev armanc pergala me ye, armanc xwerêvebirina me ye, armanc ev çavbarenegirtina rêvebiriya me xwe xwe nebin bandora we de ji ber vê ser me jin û Metirsî dem dirêj e êrîş dem dirêj fakat gelê wargehê gelê Mexmûr salên dirêj xwe yê tecrûbên giran e xwe yên rêbazên karanîna demokratîk e rastî em cardî jî li vê dê bangawaziya me jî ev e ji bo Kurd şerê hevdû nekir ji bo Kurd tifaq bin ku yekîtiya Kurda çêbin. Em cardî naxwazin navbera tu Kurda de nexweşiyek çêbe. Em naxwazin rastî ji bo wê wek gelê Mexmûr jî em her dem hişar in. Em naxwazin destê dewleta Tirk û hêzên xêrnexwaz êrîşî hevdû bikin, êrîşî herêmên parastina medya bikin. Gerek egî Kurd ne bi yek rastî jî rewşê nexweş bi yê cudatir bi. Ji ber vê wek gelê wargehê jî tişta bikeve ser milê me ji bo îtifaq û yekîtiya Kurda em ê bikin. Gerek ev bêdengî nebe, hemî kes yek dengê xwe derbixe, hemî kes xweyê tifaqê be, xweyê yekîtiyê be, xweyê parastina vê pergala hatî meşandin be. Her kes gerek mafê hevdû biparêze. Belkî nêrînên me cuda bin, belkî partiyên me cuda bin, belkî fikrên me cuda bin feqet encam de em hemî ji bo gelê Kurd, ji bo Kurdistanê xizmet dikin. Gerek her çar partiyê Kurdistanê xas ji gelê me ya Ewropayê Kurd yê Êzidî xwezîl Şingalê, xwedîl pergala Şingalê, xwedîl sîstema Şingalê ya heyî xwedîl xwedîl gelê Kurd derkeve, xwedîl tevgera azadî derkeve, ne hevdû zeîfkirin, hevdû xistin, hevdû reşkirin zêdetir hevdû xurtkirin, hevdû parastin, hevdû xwedî derketinê gerek em vê Metirsiya heyî vî rengî hemî kes hişyar bi, baldar bin, tişta dikeve ser milê hizb û rêxistin û kesên kesayetên siyaset siyasetê dikin û gelê Kurd hemî xwediyê vê helwesta yek paregirtinê bi, yekgirtinê bû û hevdû mezinkirinê bi. Ev hevgirtina lihevkirina Iraqê û PDK'ê rastî ser gelê Şingalê em gelek ne cih de dibînî rastî em neradîbîna xwe din diyar kirin. Gelek tiştik ne cih de. Çima gelo sala 2014 sisiyê tebaxê wê germa havînê wê tehra havînê ew qas pêşmerge ew qas hikmeta merkezî li dûra Şingalê hemîşka xwe lê nekir xwedî ew qas zarokê we hatin qetilkirin ew qas zarokê we ji têhna fetisîn ew qas keç û jinê û xortê we ketin destê dijmin de ketin destê DAIŞ'ê de heta welkane niha jî hezara belkî keçê we destê DAIŞ'ê de ne. Heta niha jî hinek jî têne rizgarkirin. Hinek hêl destê we de ne malbatê we ne diyar in jî. Yanî rastî gelek em kurd xwe xwedî derg bikevin. Gotiye rih dibê boz neyar nabê dost. Ez banî hikmeta herêmê dikim. Erkê xwe xwedî derkevin, navê xwe xwedî derkevin, Kurdistana xwe xwedî derkevin. Niha ev qe balefirê dewleta Tirk anîne ser xaka Kurdistanê bi cih kirine. Kengî bê Ew birê Kurdan e. Ew dijminê Kurdan e. Gelê li erkê xwe xwedî derkevin, navê Kurdistanê xwedî derbikevin. Niha ew berpirsyarî gelê Kurd in. Gelek yanî xwe nefiroşin dijmin. Dijminê me me dileyîzê, me berdidê hevdu. Dema em gotin kî jev re dibêjin neynûkê xwe peve tînê dibêje Xwedê bike hevdu qir bikin. Rastî em ne li hêviya vê ne. Hevkirina wa û hikmeta merkezî li hember Şingalê çima nahêlin gelo gelê Şingalê çend hezaran ev gelê kevnar e. Ne li bîrahiyê ti kolku ewa de her gelê Şingalê heye, gelê Êzidî heye. Bila li xwe xwedî derbikevin, bila li we xwedî derbikevin, bila ew xwe xwe rêve bibin. Keç keç û xortê YPJî û YJŞî Sadık xwîna xwe rijandin ser vê xaka Kurdistanê. Bila statuwa xwe xwedî derbikevin, bila destê xwe ji we bikêşin, bila bes yanî bi jiyana we bileyzin, bes bifiroşin vî miletî, bifiroşin vî miletê xwe. Niha rastî jî metirsiyek gelek heye ser gelê Şingolê wek gelê Mexmûr jî. Metirsî gelek dirêj heye û zehmet heye û giran heye. 24 saeta em ev ev tam sala ku nîv derbas bî em ev gelê wargehê em ê bin dûrpêçekî de ne. Ji xwe ev çend sal em bin de ve 26 sal em bin de ema vê ceve sala ku nîv e Hikmeta herêmê rastî yanî gelê Kurd derî ser Kurda bigirê. Tiştî gelek rastî gelek nexweş e. Weke ez deyî li birê xwe bigirim, birê xwe êsîr bikim, keça xwe êsîr bikim, xwişka xwe êsîr bikim eynî ye. Hîç nayê yanî guhertin. Yanî ez banî wa dikim erkê xwe û keda xwe û kurdîtiya xwe xwedî derbikevin. Elbanî hikmeta merkezî jî dikim. Bes leyîstoka ser gelê Şingalê bînin, bes gelê leyîstoka ser gelê Kurd bînin. Heger em gelê Kurd xwedî xwe ne derbikevin, em ê yanî biçin, biçin yanî salê herê dawiyê. Yanî salê herê dawiyê heştiyê, 83, 87. Gelek em gelê Kurd xwe der xwedî derbikevin. Hem. Min got çalakiyê xwe em xwedî derbikevin, em gelê xwe xwedî derbikevin, em rêxistina xwe xwedî derbikevin, em li her tiştê xwe xwedî derbikevin rastî. Gena me tirsîkî mezin em li ser me gelê Kurd heye taybet gelê Wargehê û gelê Şingalê gelek em her keskî li erkê xwe xwedî derbikevin, em xwe berpirsyar bibînin, em xwe li hember dijmin xurt bikin. Peymanê nêvana PDK û hikûmeta merkezî de hatiye îmzakirin ser Şengorê rastî ji ev peymane ne li cihê xwe de bî ne demê wê bî ne merhelê wê bî. Hegîtê peyman îmza kiriye çima 2014 peyman îmza nekir? Çima dema 2014 nego em ê hewa parêzîn û em ê sebêra hewa kî? Hengê çî bî û nuhge çî ye? Ev berxwedana rastî ji gelê Şengorê em silav ji dikî pîroz dikî nuhge li ber xwe didin înşallah tê ser jî keve. Em wekî Mexmûr Piştgiriya wo ji dikî. Bes nuhge dibêjin em ê hewa porêzî ti porostina wan nîne. Hegî tê porostiyo 12,000 pêşmerge li Şengolê de bî. Çima hengê ne porost? Çima hengê heştî çû? Ew însan hemî bi mirinê re rû rû bi rû man. Nuhge hezaro jinê wo yê wekî hoşayî heywano yê tê difirotin. Hengê ne însan bî. Hengê hewcî porostinê nedikir, hewce dikir. Çima hengê ne porost? Hengê hikûmeta merkezî nevî, hevî. Hengê PDK nevî, hevî. Hengê Türk Erdogan nevî, hevî. Çima hengê ne porost? Hengê hemîyoş mirinê re hişt. Ew şehîdê me ye heçe li ber xwe dayî heta canê xwe fida kirî li bîle deqegî jî tehdîd nekir bêje ez canê xwe naêxim vê tehlûkê. Çûn ew însan porost heta nuhge ji nuhge wekî pkk ji nêv derketiye ji ew bi xwe hoziriyê xwe kirî bi xwe derfet ji xwe re afirandî bi xwe pêşketin ji xwe re çêkirî tê bi xwe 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 porêze êdî gerek şingorî ji vê boş bizane êdî qîma xwe bi kesê neyni kes jê re nabe milkûyor hemî ji eyna destek eyna havorkariyo DAIŞ'ê dike nuhge tifaqo PDK û Erdogan û DAIŞ'ê û Hikûmeta merkezî nîne ji aliyê Şingorê. Nêgê wekî qetlîam tê bikin. Tişto pê ve bê wekî însan li ne li Şingorê difikire ne li Mexmûrê difikire wekî însan nabîne ji. Çi tu li ber heywanekê nadê westa hêra ma dikin. Rastiya wê ew PDK heqa xwe fêris û pelewan dibîne heqa xwe kurdewar dibîne. Çima heta nêgê havaliya dijmin dike. Çima bi hezara şehîdê Pêşmerge heyî. Em hindik ji wo pêşmergeho ji bîr tînî bejna xwe li hemberê wo tehînî ew ê wekî Kurdistanî şer kirî û heta şehîd ketî. Ne wekî îxaneta niho dikin. Ez bangî li malbatê wo şehîdo jî dike. Ew nehêle dijmin ew xwîna zelal ya kur û keçê wo hatî rêjandin ew dijminê dagirker bê ser bigere. Nêgev hezaro Berkûnê 20 se heta çilo ji baregehê eskerê Tirkonê li Başûrê Kurdistanê de. Bilo dibêje em biroyê yekî, em hevalê yekî dibêje rast û dirist in. Bilo yekî baregehê pêşmergeho bilo biçir codî menteqa Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê de bilo cih bibe wekî Kurdistanî ne wekî çetewarî. Bilo yekî beyroxa xwe li wê dirê helowise. Hegî jê re hat qebûlkirin bilo hengê ew jî. Nuhge çend xwîn û keçê xortê me li Başûrê Kurdistanê hatiye rêhtin, beyreqa Tirkiyeyê wisa zivirite çima? Ew çima malbatê we bêdeng e? Gerekî bêdengî nevite. Nuhge bêdengiya me ya wekî Mexmûrî, wekî Şengorê derbê mezin em ê bînin. Hege em li ba xwe nedî, hege em serî nehildî, hege em li hemberê wan nesekinî em ê em em ê tune bibîn. Em vê boş bizanî. Wekî Mexmûrcik, wekî Şingorcik em ê tune bibî. Bes înşallah em ê li hemberê we sekinî jî. Gor quwet û îmkanê li destê me de em ê li ber xwe jî dî heta em nekînî serkeftingê, heta em xwîna şehîdê xwe li wo ciho keyfxweş nekî gotin û biryarê wo şehîdo dayî û heta xwîn şehîd ketî, heta em pêk neynî. Em norînî û em nosekinî. Em ê li ber xwe bidî heta serkeftinê. Ez berxwedana Şingorê ji silav dikim û pîroz dikim. Ez bangî li gelê Şingorê jî dikim bila hişyarê xwe ve, bila neyê oyîna dijmin. Dijmin e. Ti faq û DAIŞ'ê wan nîne. Hegî faq hev yo û rojê ew zarok, ew jin, ew pîr, ew kul nê mistî DAIŞ'ê re netişt. Ew hovên kes nizo çî kes in, kes nizo kî. Hîvîya wan a tişt. Ew însanê çayî ber şingorê de ji canê xwe dayî, ez wo şehîda ji bîr tînim bejna xwe li hemberî we tînim, ez dibêjim serkeftin ya ma ye, îşala me serkevî û ez bangî li Başûrê Kurdistanê jî dike. Dayik û bavê wo şehîda. Nûge dibêje bilo pkk Başûrê Kurdistanê, pkk jê derketiye. Ew keçî kurên Başûriyan li wê serê wî çayî şer dike. Ew pkk kî ye? Hemî keçî kurê vê miletî yî. Hemî însanê li vî miletî yî. Ma heqê we li vê oxê nîne, heqê we jî lê heye. Bilo deybovê we bêdeng nemîne, bêje me yê wekî Diyar Xerîbî bi hezara wekî Diyar Xerîb canê xwe ba vê oxê de fida kirin. Çima sersaxî dijmin didin? Çima Erdogan yek yê we tê dikuştin sersaxî lê da? Çima rojekê heqa şehîdê me yên Başûrê Kurdistanê kete sersaxî li malbatekê neda? Yê wekî şehîd Başûr Rojavayê Kurdistanê, yê wekî Diyar Xerîb Çiyayê Kurdistanê, wekî her çar parçeyê Kurdistanê ez silam ke ew însanê li ber xwe de, ew însanê dibêje ez Kurd e, ew însanê dibêje ez rastî dirist e. Ez hemiya silav dikimî, berxwedana we pîroz dikimî, serkeftinê ji gelê Kurd hemê re yê li ber xwe de, yê wekî Kurdewarî li ber xwe de. Silav dikimî, pîroz dikim. A dibêje bijît, bijît Rêber Apo, şehîd namire, şehîd namire.